تماشاوانên hêja dema xweş bê. Îşev demijmêr li gorî Ewropa vayetê duwazda. Nîvê şevê ye. Ji bo çi min ev vîdeo amade kir, an jî xwest ji bo we tomar bikim, bêguman jiyana me hemiya hindekî jî bi torbendên civakî ve girêdayî ye. Ji ber vê yekê, îro çarê meha daha, çarê cotmeyê 2021 cara yekem e em bêjin sê torbendên civakî yên mezin Facebook, WhatsApp û Instagram hilweşiyan êdî bi çi pê hatiye em pir zêde nizanin. Mixwest hinekî li ser van torbendên civakî şirove bikim û rewşa me Kurda di vî warî de çi ye, hindekî jî li ser vê şirove bikim. Gelek kesayî şev sedî sed berê xwe dane Twitterê, ji ber ku beriya niha jî ev nêzîkî salekî zêdetir e, dibe ku salek û nîv jî bê gelek Kurdên Bakur bi taybet derbasî Twitterê bûn. Ez hindekî dixwazim ser vêya biafim, paşê me derbasî ser rewşa Facebook û WhatsApp û Instagramê bi ji bo çi hilweşiyan, çend zanyarî hene ez dixwazim bi we re dabeş bikim. Niha çima Kurd derbasî Twitterê bûn piraniya wana, sedemên wê hene bêguman. Twitter ew ke bêhtirî xwe pir eziyet û tevekî pir mezin jê re navê. Pêwîst nake hûn nivîsê pir dirêj binivîsin, pêwîst nake hûn vîdeoyê pir dirêj bixine nav, an jî wêneyên pir tevlî hevbar bikin, olpayê hevdû albûma durist bikin, tiştekî wihatê de tune ye. Hûn dikarin kin kin nêrînê xwe derbibirin. Mirovên ku pir zêde naxwazin serê xwe biêşînin û pir zêde tiştên dûvdirêj derbibirin, derbasî Twitterê dibin. Ne ji ber ku Twitter bersiva daxwazê wa didê, têkiliya xwe biyekî tune ya rastî, ji ber ku Facebook bixwe hûn dikarin têde wekî rûpelekî wek malperekî xwe bikarbînin. Lê ew ku hindekî jî naxwazin pir zêde biafin, pir zêde dirêj tişta bêjin. Ew hinekî derbasî Twitterê bûn. Ya yekem tesîra Tirkiye bixwe li ser vê yekê hebû, ji bo ku Tirkî gelekî zext û zor an jî em bêjin tepeserî da ser Facebookê. Ew Kurdên ku pir zêde tişt di Facebookê de belav dikirin, kontrolekî pir zêde servat çêbû. Ji ber vê yekê jî Twitter bêhtir balkişand û derbasî Twitterê bûn. Di Twitterê de pir zêde nekarîn tişta derbibirin. Lê wateyekê de jî pir zêde naxwazin ji torbendên civakî jî qut bibin. Ji ber ku bi rastî têkiliyên civakî di vê demê de hatine guhertinê. Berê di gunda ew mirovê ku herî zêde bizanî baye bi zimanekî xerîb, zimanekî biyanî biaxifiye bane, wekî Tirkî em bêjin zimanekî biyanî bû, wî mirovî bêhtir baldikşand, mirova xwe derdorî wî kom dikir. Jere ev rewş her çi hate guhertin, ew ku pir zêde karî binivîsê ew bû navdar, ê ku paşê karî bi deh pêçiya klavye bikarbînê, ew bû navdar, herkes derdorî wî kom bû, an jî ew digirtine kar. Ji niha rewş hat guhertinê bêguman, kî zêde di torbendên civakî de xwedî karîgerî bê, ew bêhtir balê dikişîne, ew jî cihekî xwe derbirîne, lê mirov nikare torbendên civakî tenê wekî tiştekî kesane, şexsî derbibire. Ji ber ku torbendên civakî êdî bûya bazarekî pir mezin ya aborî, mirov bi vêya pera qezinc dikin, an jî mesrefê dikin, reklama xwe dikin û karê xwe pê mezin dikin. Ez bi xwe ji roja ku min Twitter, YouTube, Facebook, an jî Instagram vebûne ez di wana de hesabê min hene, pişkê min hene, min pere jî pir dane û pir jî pere yani sûc jî wergirtiye. Di karê xwe bazirganiyê de bêguman. Di karê kurdawariyê de jî min gelekî sûc jî wergirtiye, ji ber ku mikariye ez nêrînên xwe, hizrê xwe, çîrokên xwe, jiyana xwe an jî berhemên xwe karê ku mikirî bêhtir bigînim Kurda û gelek mirovan. Ev derfetekî pir baş bû ji bo pêşketina zimanê Kurdî, ji bo pêşketina çand û hunera Kurdî, ji ber ku dewletekî me tune û yekgirtinekî me tune ye, torbendên civakî di vî alî de hêzekî pir mezin ji bo Kurda çê dikin û dihêlin ku pir zêde zû û bilez zanyarî û agahdarî bigihîne hevdû. Ji ber vê yekê hem di dema şer de, hem di dema aştiya de, hem di dema têkçûna de Kurda xwekarî li ser torbendên civakî birêk bixin, ji ber ku
رخصتنین کرده دوی وارده بخاصی توربندین جواکی نکارنیه کی تیه درست بکن اوج راستیه کی مایا شبر وی کی مرو دکاره ببیجه بطایبت جی فیسبوک جبوی دربرینه جبوی آرشیوا کردی جبوی ویدیویا جبوی سترانا جبوی آشکره کرنا کفنه شوپا کردی درفته کی پرمازنده اینجا جبر وی کی جی علیه وی ارینی دوی مرو لی بنره لی علیه وی نینی جه هبون بگومان چنه علیه وی نینی علیه وی نینی جبر تکلیه مروفا جیانا زاروکا جبر تکشونا علیه وی جواکی گلک علیه وی جواکی و گلک پیوندی و تکلیین سوگ خودربرینا گلک مروفین سوگ دوی علیه جی بگو من رولکی وی نینی چه بو لی علیه وی ارنیه پوزیتیف جیه نینی گلکی بهتر بون مروف نکاره به وی رنگی شروع بکه جبر که دم تکنیک پیش دکه بترسا تکچونه هندک تشتا مرو نکاره خوش تکنیکی دور بگره جبر وی که جی ایشف ایرو پشتی که فیسبوک و واتساپ و اینستاگرام تکچو پیوندی انسان بجاره که را خود بو ایمه بخواب راستی گلک برنامه من هبون بگلک نویسکارا را بگلک روشنبیرا را تکلیه من هبو کلیه مشاهدورا دنویسن برنامه هبون لپیشماش دوانه دا همی برنامه ما راوستیان شبر کم نکارن هر چیزی خوب تلفونه جی پیک بینن او آستنگیانه چه بون لی بگشتی تشتکی وها رودا او وکی تستکیه جی وکی جرباندنه کیه جی لسر مروفا بزانه بون هم وینا هینا نزانن لی از دخوازم چند زانیاری الویدری بدموه بگو من کرونا جیج نشکده درکت herkesin hakikate telaş eder. Evci bir şey işte ki vaha diyar gibi le bazara aburi, bazara siyasi, bazara çandi avqasi tekla ve mro prezeden nizane çizrudu de çinade rasti muhastas işe hendeki serviyaj bu şurova bakım. Debeku hendeka ev kirve ki kareve bike beguman Facebook, WhatsApp u Instagram hemen kompanyanı ek şirketin و ویگاوی لگوری زانیاریا کارمندن فیسبوک نکارن در باسی اوفیسه خواه ببن جبوی چی جبوی که دریه اوفیسه وانا همی به اینترنت وگیره داینا همی به کودا و به روبوتان وگیره داینا موسا بیجن جبر که فیسبوک بخوشی به روبوتا کردکه اوه دواتایی که تشتکی دیجی جمعه بده نشاندن بیک جاره را دماغو اگر بخواستن دکارن همی جیانا مروان بیک جاره را بلوکه بکن نه گلک جواب بلکی بیجن قنج بیاد ایگو فیسبوکه دا از دبینم ایگو تویتره دا تویتر جیم کرده بیجن دبیای فیسبوک چی چل وحد منطقه که وها نزدیک دبن ده اوه تشتکی تستکه جی وقت جرباندنه که جی تحقیق کرنه که چیه تحقیق کردن آنجی تست کردن چیه به اینترنت آنجی به یک جاره را اگر اینترنت ببرینه همی تکلیه مروفا تک دچه تکلیه جواکی تک دچه تکلیه آبوری تک دچن اوه جدواته یکی ده درون انسانا پیشانی واقعاتا ده و هزا ده هزه کو براستی رحمه بدن آمجی دست خود دگرن چماش برکو پسیکولوژی آمد زانن درونی آمد زانن تیدگیجن لگوری ویجی تشتا دفروشنما ام چی بکرن ام نلگوری واد کرن ام لگوری واد کرن چیش مرا پیوسته نا چیش واره پیوسته ام دکرن در روشکی و ساده ویاجی وکی برجسته کی به وکی دست نشانه کی به که بچرنگی مروف به اینترنت هات نگریدن و بچرنگی بخواستن تکلیه مروف حمید کارن بین آسه کرن بین آستن کرن و بین بلوکا کرن بله ناز خوازم هنه که زانیاری بدم جبوی چه و چه وقتی ev buyur roda ایرو انکو چاره ما daha نه کتن پنجوه ده دقیق بوری چاره ما daha دمجمر 17 و نیف انکو به ساعت کردستانی 18 و نیف ساعت 6 و نیفه واره تورین واتساپ اینستاگرام و فیسبوک بیک جاره را تکچون به وی تکچونه را بگومان لگوری استاتستیکا لگوری جمار بیجیم بیجن
gelekî nirxekî pir mezin wenda kir Facebookê. An jî afrênerê Facebookê Mark Zuckerberg bi xwe 37 sal ye. Ya nirxekî pir mezin yê Facebookê wenda kir û di rêza zengînê cîhanê de dakete xwarê. Nêzîkî 7 milyar dolar di nava çend saeta de wenda kiriye li gorî nûçeya Bloombergê û nirxê xwe daketiye 120 milyar dolarî gelekî hin dike. Îjar niha li gorî nûçeyên ku têne belavkirinê karmendên Facebookê nikarin têkevine ofîsên xwe lê tiştekî dî jî heye ez vêya dixwazim bêjim kesik bi rastî nabêje ka kêşe çi ye. Wextê ku tiştekî wiha rûda destpêkê ez pê hesiya min dît ev hat bîra min mi got sedî sed du ihtimal hene yani du rêk hene. Yek jî ev e lêstokek ew bi wan bixwe ev na pîlan kiriye an jî nexşekî wiha danîne ya duyem mi got êrî şekilde dijî wana hatiye kirinê bes ev êrîşî ne êrîşa hakera ye an jî kesên dixwazin wisa hesabê pey hesabê biçûk têne bêguman hesabna pir mezin dibe ku navêna de hebin. Îcar ew bi xwe jî tu daxuyaniyekî tekûz li ser vê mijarê nadin. Çend daxuyanî hatine dayîn lê belê di va daxuyaniyan de tiştekî tekûz nehatiye diyar kirin. Tenê tiştek hatiye gotin hewl didin ku kêşeyê çareser bikin. Lê hetanî niha tu tiştekî wiha nîne. û tiştekî pêkenî dî jî heye piştî ku ev rewş wiha aloz bû domeyna Facebookê derkete firotinê. Ji ber ku Facebook desthilatiya xwe li ser nemabû domeyna wê de jî yani www.facebook.com ev e derketibû firotinê lê di demekî kin de dîsa kompanyaya Facebookê xwe da nêvîna Menlo Park li Kaliforniyayê li Californiyayê ev na dîsa kirî. Ji ber vê yekê ev jî tiştekî seyr e Cel wê çi bê çawa bê ev e hîna nediyar ji ber ku li gorî internetê li gorî torê DNSê Facebookê têk çû domeyna Facebookê têk çû tê ve watê ku servera Facebookê têk çûye. Ez wisa tê digihîjim lê hîna nediyar e. Bêguman domeyn bi xwe nayê wateya serverê lê belê dibe ku ew jî têk çûbê. Li gorî daxuyaniya karmendên Facebook an jî rayedarên Facebookê dibêjin tu êrîşekî sîber tu êrîşekî torê li ser me nehatiye kirinê ji ber ku appên me an jî bernameyên me bi fonksiyonek bi aqilekî hişyekî wiha hatiye avakirin ne pêkane ku bi êrîşekî têk biçe. Baş edê ji niha pê de bi çi rengî bê ew na hîne nediyar e ez niha dikevime rûpelê Facebookê de çênavê. WhatsApp bi xwe min ji ber ku ez bêhtir signalê bikartînim signal kar dike lê belê kesê ku ez bu ara têkiliyê de me piraniya wana signalê nizanin mixabin ji ber vê têkiliyê me qut bû. Ez dîsa vê geliyê di roja dîtir de em bêjin ez binêrim ka rewş çi ye ez bi lêgerînê xwe di Google'ê de bi Tirkî nakim ez vêya ji we bêjim ne bi Tirkî ne bi Erebî nakim Almanî dikim Almanya min têrê dike tiştê ku tê negiştim jî ez lê dinerim pirs dikim ji kesên ku dizanin lê piranî ez tê digihîjim. Deverne dî jî li Foxê binerin ewana jî heman nûçeyê belav dikin sed hezara kes hewl daye ku têkevine malpera Facebookê de lê nekarîne têkevinê de belê dibê di xetê internetê de jî li deverna di hinek xetê internetê de jî alozî derket yan jî têkçûn heye ev e ne tenê dibêjin kêşeya van malpera ye kêşeyekî internetê ye ji ber vê yekê dibe ku arîşeyekî cîhanî bê
و نه تنه بوامال پراغتی کلی خواهی gelek kompanya و şirketin telefona li gelek deverên cîhanê ev kêşe jiyan kirine. Belê. Bêhtirî xwe jî deverê got karîgerî li ser wa kiriye Avrupaya, Amerîkaya, navê Sûrî, Belçika, Tayland, Hindistan, Tirkiye, Norveç, Brezilya, Hong Kong, li va dera dibe gelekî zêde qutbûn çêbûye, tê watê gul her derê nîne. Bes li gorî xuya dikê di navenda Facebookê xwe de têk çûn heye. Niha tiştekî wiha pir zêde nû nîne tenê daxuyanî ya hevalê bargiran Mark Zuckerberg dibêje rica dikim li piçikî bi sabir bin. Gelek perewn dakirin, lê tiştekî bikin tuneye em hêvî dikin ku zû bi zû çareser bibe, derdê me rastî ne em bêhne ku ew pera qizinc bikin lê ji bo peywendî û hevgirtin û xwe derbirînê holên baş in ji bo Kurda, Kurd sûdekî mezin jê werdigirin, eger ne bi xêra torbendên civakî bane medyaya van welatên dagirker tu destûrê rê nadine Kurda û kesek pêşîl Kurda ve nake bi xêra van torbendên civakî Kurd dikarin gelek kara bikin. Ez hez dikim hûn giranî bidine YouTube'ê de me bişopînin eger hûn ne endamê YouTube'ê bin an jî ti pişkekî wê Google'ê tune bê e-mailekî xwe Google'ê vekin û têkevin YouTube'ê di YouTube'ê de wekî Facebook'ê mirov dikare tişta nivîsa jî belav bike wêneya û vîdyoya jî belav bike ji xwe vîdyo cê vîdyoya lê nivîs jî têne belav kirin ez bêhtir ev demek ez nivîsên xwe an jî daxuyaniyên ragihandinên di derbarê vîdyoya xwe de di YouTube'ê de belav dikim. Vê heftiyê roja pêşembe li ser nivîskarê Kurd Helîm Yusuf wê kurte vîdyoyekî me hebe an jî jiyannameya wî wekî vîdyo em ê pêşkeş bikin di kanala xwe ya YouTube'ê de roja pêşembe wekî her tim dem mijmêr 16 Avrupa û 17 Kurdistanê. Belê temaşevanên hêja di Twitterê de jî ragihandin an jî zanyariyên di derbarê vîdyo bername de ez ê ji bo we binivîsim ji ber ku berî pênşembê jî ez ê vîdyona belav bikim wek vê vîdyoyê lê peyvêr ez ê vîdyona dîtir jî belav bikim. Hîna li pêş min gelek karên wiha hene ji bo we çîrokên şer hene, çîrokên ku me bi xwe jiyan kirî, çîrokên ku me bihîstî, besiyê biraderê min yê ku li cem min rûdayî bûyerên bi vî rengî çîrokên xwe şer heve demekî dirêje min nivîsîne 15-20 sal çêbûye lê min nekirine pirtûk ez hez dikim destpêkê bi were birêka vîdyoya dabeş bikim em hevdûra lê guhelê bigirin çîrokên balkêşin hemû ji rastiya pêk tên û gelek wiha bernameyê min ê dîtir hene ez hez dikim hûn bişopînin gelek tiştên baş hûn ê bikaribin bibînin û sûd jê werbigirin. Ji ber ku we temaşe kir gelek spas dikim eger tiştine nû bibin eger hîna jî venebin ev torbendên civakî ez ê ragihandinên nû zanyariyên nû di derbarê vê mijarê de ji bo we tomar bikim û belav bikim. Demekî xweş were dixwazim her bextewar û serkeftî be.